Li ser cada Farûq ku dikevîte Mûsila kevin wênegirek rabûye bi komkirina wênên ewan hawlatiyan ewên canê xwe ji dest day di şerê DAIŞ da li Mûsilê. Bi giştî ev wêne yên hawlatiyên sivîl in û her êk bi corekî hatiye kuştin bi destên çekdarên DAIŞ. Nebîl Muhemed her ji zarokî niya xwe karê wênegirtinê li Mûsila kevin kiriye û heta nûke Nebîliyê berdewam e. Merema wî ya serekî ji komkirina evan wênan ew e da ku xelk herdem bîriya van kuştiyan biketin û çi caran karesata Mûsilê ji bîr neken. Yani الدرجة الأساس أن نتذكر الشهداء. Merem ew e ku şehîd herdem li bîra me bin û bi taybetî şehîdên Mûsila kevin li taxên Bab Cedî, Tewafe, Meyase û Egêdat û Bab Ligiş. Xwedê derketibûn ser cadda Xalid bin Welîd. Xwedê wekîl e, demê DAIŞ ew dîtin ew kuştin û evî zarokî temaşe bikin, ew û dayika wî mirin. Ev e vekuşt, serê wî bi şîrî jê vekirin. Evî demî de serê wî jê vekin revî, lê ekser gule baran kirin. Ez çi bêjim, ev e polîs bû digel min, navê wî Amir e, li ser rûbarî kuştin. Ev e kurê min e, qutabî bû li Zankoya Mûsilê Kolîca Perwerdeyê. Û ev e hewiya wî ye, navê wî Umer Muhemed e. Ji ber ku mobayl di destî de girtin, ekser li sêdarê dan. Gotinê te peywendî bi dezgehên derveyî Mûsilê ve heye û çi rastî bo nebû. Li bazarê Bab Cedîd samûne difirotin. Ew kesên li wî bazarî hemiya dinasî li sala 2015 û bi şîrî serê wî jê vekir. Ev wênegire dibêjîtin tanoke mafê şehîdên şerê Mûsilê nehatiye dîtin û hikûmetê piştguh havêtîne lewma min bi giring wergirtîne û xelk bi vî karî gelek dilxweş bûye. الناس رحبت بالفكرة. Xelkekî pêşwaziya evî karê min kir û spasiya min kirin. Dibêjne min te bîriya şehîda kir. Hikûmetê tanoke bîriya wan nekiriye. Me rexne li ser hikûmeta mehellî û navendî heye bo mafên van şehîda. Ev e du sal e xwedanên wan mijîlî muamelatan e. Komkirina wênên kuştiyên şerê DAIŞ û hêzên Iraqê ji layekî ve dibine dîkoment bo xelkê Mûsilê û ji layekê dî ve her kesê qesta evî wênegirî biketin yekser bîriya ew ê karesatê diket ewa bi serê wan hatî. Kawa Umer Dengê Amerîka, Mûsil.